Belê temaşevanên jem dengê Botan ked û xebatê xwe binya çaliyana emera xwe ne. Çend gotinên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe yên miletên hatîn vê de koçeriyê em ê nêrînê wan bistînî. Bawer im dilê heva hemî temaşevanên hêja be. Em niho nêvbenga Elkê û Gûrpinarê de ne. Dera em li jî binya Gola Çalyanê ye. Xwişka min navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Fatma ye. Xwişka Fatma tu çawa yî tu baş î? Xwedê ji te razî be hûn jî xêr hatin. Tu kî miletî tu xwe bidî naskirin? Ez miletê Aqûbiya me. Aqûbiya yanî Sêrtê ne ne were? Sêrtê em rûdin. Tu Sêrtê heta Gola Çalyanê xêr û silamet hatî. Xwedê ji we razî be hûn jî gelekî xêr hatin. Hûn ve çiqas e vê dê xwişka min? Va çû here yaqinê di meha pitirê. E. Weke cih hewa gelek xweş in. Keviyên berfê, vê heşînaya he. Yanî mû her demê kare vê de binê va konên he. Hûn her hebî. Xwedê ji te razî be. Tu sax bî. Navê vî gewê çi ce xwişka min? Sûy, sûy. Sûy. Wala min sûriya ji navê seh kir bî lê sûy ez niko. Sû ye. Sû. Sû ji bo panîr çêdikin. Hûn vê dixînê panîr do. Allah Allah. Bawer ke ez niko vê dê te tinê dibînim. Ev vê dê hene ne ev va zozan? Belê gelekî hene. Yanî hemû zozana tine. Hemî zozana tine. Lewma min vê dê dinê. Bi ca tamayê xweş e ne xweş e? Walla bane hecî hin hejê dikin hin hejê nakin hin dixwin û hin naxwin û e yanî em hejê dikin. Bawer bike çi geyê zozana bi saliqlî ne. Yanî mû her çi gewê mû bixwe xweşiya wê, saliqa wê ne weye? E, hemû jî giyayê û hemû jî yeşînlik e û saliq e û. Belê rast e. Yanî ew jî taam kî xweş jî taze ye, Rebbil Alemînê mezin çêkiriye şîfayê. Xwedê Teala meha biharê sifra giya xwe datîne, çi gewê heyî dinyayê de heşîn dibin, însan, heywan, milet, halq, gel dixwin. Yanî sifra ya Rebê banî te çi te an bi vê tîde heye? Eynî wisa ye. Belê wele eynî wisa ye. Vêca îşê koçeriyê zehmet e ne zehmet e? Zehmet e ça wele zehmet û îza ye û heta dibêjî zehmet e ê xwedî. Ema dema em digerînin birayên xwe, miletên xwe yên koçe maşila me hedê hewe jiyê me xweştir e. Hûn va zozanên he, va hewayê welê xweş, temîz, hûn distînî hûn yanî heqeten jî cihê hewe gelê xweş e va da. Hewayê yanî temîzayê ew ke lê hema dîsa jî vanê mo zehmet dibîne honkayê ew ke hewqasî. Ey Xwedê. Bica çend rojî tê biçî Sêrtê Xwedê hez dike. Xwedê ka heta belkî heta sê meh de jî em vêrê bin. Sê meh de çar meh de yanî vêca ew jî pê heywîn de ye û pê stawkirina heywîn de ye û. Tu mesela şîr hûn didoşî, hûn şîrê xwe dixî çi û çi vê de? Yanî hûn çend çeşît şîrî çêdikî vê de? Çend çeşît? Panîr e, mast e, rûn e, keşk e, jajî ye, ew ê. Hemîçka tu zanî hemîçka çêkî ne? E wala ez zanim hemîçka jî çêkî. Tu elimî yî maş. E wala ez elimî me. Me got tu keçikû yî belkî tu hîn ne mezin bî lema tu ne elimî bigihî. Wala eynî wisa ye, eynî wisa ye. Navê te bi xêr me ji bîr kir. Navê min Sabrî ye. Birê Sabî tu ji kî dê tê vêca? Xwedê ez ê ji Feraşînê têm ji nav Gewda. Tu ser çava xêr silamet hatî. Spas dikim sax. Tu eşiya Gewda Feraşînê yanî hûn însankî dewlemend û pîroz û gelê camêrê jî. Gelê sax bî ji qenciya xwe dibêjî. Tu sax bî. Gelê sax bî. Tu her hebî. Erê wala. Vêca tu her dem Feraşînê jiyan dikî an tu li Wanê yî? Li Wanê jiyan dikim cara ez çime wêrê bo hema keyfê çom bo seyranê ez çome wêrê çend rojeke ez mam û ez hatim. Tu ser çava hatî, tu bibînî xêrê xweşî de spasiya te dikim. Gelek spasiya te dikim serkeftin bît ji bo hewa ji bo me çi tişta qenc bît bo me ji bo kurda em wê dixwazin. Mandalciyê vê zomê hene. Mandalcî dibîjin em hej ku boyê vî panîrê em tinê bikirî. Hûn panîrê xwe ji xeynî me nodî tu kesî. Ne welye? Rast e. Erê wala. Belê belê. Yanî dibîje heqê wî ye. Gelo çi re heqê wî ye? Mesela ew ê mandalcî çi re heqê wî ye? Mesela çi? Qenciyê li koçera dike illa divê ew bifiroşî. Yanî koçera bi cih tînî tu ereba wa tu emrê wa da û çi bixwazin jê tînin heq yê wî ye. Yê wî ye. Eh vêca vi demê penîrê xwe hewa heqê xwe xwariş vê gavê pe ve koçer dê bo xwe firoşin dê bo xwe erê wela. Her dem lazim e bide wî yan? Eh her dem lazim e bide te wî. Çunkî qerara xwe kiriye. Eh. Ve cigaya jî dijî berda jî. Vê îvoyê qehrî esil de. Eh erê wela qehrî. Bro Xwedê quwetê bide. Teşekkür dikim rehmet mî te rehmet lê bavê te. Başî tu ji kî miletê? Ez zêwkî me ez xwe min xweyî tirşîne. Ser çava eşîra zêw gojî maşala em pêtrê we Silopya hene ne? Ey wala Silopya jî hene Wanê jî zehf in. Hema bêje nêzîka 300 mala Wanê zêwkiya jî hene. Tu ser çava dît. Tu çi digerê va zûzanê holî tu ser xwe digerê an karê yê te heye? Koçeyê me li vê dê em bo koçeyê xwe erzaqê wa, zebzê wa, tiştê wa tînin. Du roja cayekî em tên serekê li wa din em çin. Tu yê xizmetê ne? Ey xwe dem yê xizmetê ne. Navê te bi xêr? Navê min Sînan. Birayê Sînan tu her hebî. Tu nihuş zomatê tu. Xwedê ez Kaçê tê têm. Feraşînê ew jî gundê Kaçê tê yê Feraşînê ne Kaçê. Am jî ê dest pê dikin têne Feraşînê û têne vê tirşînê û çariyanê em welê digerin. Her dem tu va zozana digerin. Her dem her sal dema demê koçe tên em jî li va dane. Zozanên zêwka kî dê ne mesela? Zozanên zêwkî hema çariyan hema dema te xilas kir tirşînê ye. Hema ji tirşîn heta xwe di ber te çemê nihala xwe rê wada û sinirê me û gewda ji xwe hemî hema pey ve yê me û yê gewda yê ala heva em her sê eşî em pey ve ne. Hema welê welê çitin. Tu sax bî spasê te ke. Bêje birayê Mizbeh dûybîna çarnimreyê ber çava tu vê dûybînê holî dikî dê birayê Mizbeh. Xwedê ew kulekê me wenda bûne. Dîsa bide ka sê xwe jî dîsa bide. Xwe te çi dît? Xwedê ew ha paskî zarok tînin. Te çi dît? Tu çi dibînî? Ew heywaneke zaroka ajot anî. Xwedê ya min xwe. Erê Xwedê. Xwe dûybîna te xweş. Dûr ez dûr nêzîk dikim wala dibîne dûr bingê. Bro navê te bixêr? Navê me Hecî Emîn e. Hecî Emîn. Ez çi Hecê jî? Ez xelkê bajêrê Miksê me. Wey tu ser çava xêr û silamet. Çawneyş e. Halê te, keyfa te? Keyf keyfa min e şükür baş e. Xwedê silametiyê bide te. Jiyana gundê Miksê gelo jiyana hewayê wê dê ser çi ye em pêtir yanî? Miletê wê dê. Ya ciyê me dibêje memleketê me ciyê hingivîn e, ciyê gûzan e, ciyê feqê teyra ye, cihekî Gelek şirîn e, gelek baş e. Ciyê me qolayî nehme yanî mîna van Serkaniya ava botan ye, qet tu nizanî Be Xwedê ser razî. Bi serkaniya ava botan jî zaten. Ê erê serkaniya ava hemû dev me diçe. Heta Cizîrê av hemû dev me diçe. Serkaniya Dîcle gundê Miksêtê. Miksêtê e. Nava Miksêtê ye. Û Tirkiye de jî 550 kîlometre dirêjiya ava Dîcle heye. Serkanî nihewe gundê Miksê ye û binê wê jî tê Dêre Bînê tê Dêre Bînê Zaxo û diçe ser ya Firatê, Firat jî tê ser diçe Şertil Ereb. Eynî we ye. Eynî we ye. Tu gelek bi xêr hatî vî vî erdê xweş. Tu sax bî, tu her hebî. Em jî keyfxweş bî me tu dîtî me tu nas kirî. Em jî xelkê bajarê Miksê ne. Pahîzê em bê ew gûzên hewayên xweş û ew hingivî em wek kakilê gûza wî hingiviyê bibin nasîbê hemî kesê. İnşallah inşallah. Em bi jiya xwe tinê naçêbin. Belê ser çava bin ser sera. Em ne li ber xwe tinê ne. Ser sera bin ser çava bin. Tu sax bî hecî xatirê te. Ser serê min gelek xêr biçe. Bira navê te bixêr. Navê Qasim. Birayê Qasim tu çawa yî tu baş î şila? Sax bî rehmet lê bavî em xêr hatin ser çava hatin pêşî bêjin. Birayê Qasim hûn di dêrê ne ne weye? Eye em di dêryan. Bica jiyana koçeriyê gelo çawa dimeşe va zûzanan? Xwedê jiyana koçerî xweş e yanî ez çawa şer bêjim koçerî Xweşiyayî xweşiyayî jî ev zozan e yanî xweşiyayî tu xweşiyayî tune xweşiyayî ha ev zozan e ev jina ha wekî tu em bijî tu xweşiya zozan tu xweşiya zozan e tune yanî ya koçeriyê ye wala hey xwedê hay hatî dibînî mesela ne hewceyî tu tijî hemû dikar bevê tavê bi heta hetayê vayî mesela ev dî jî nehane ha xweşiyayî ev ya rastî em kana kî ji we re bêjin. Şivanî tu bexvanî an tu diçî ber miha baza? Dê ez bexvanim ya rastî. Zaten şivaniya berxa şiya karga xweştir e ne weye? Ya ya berxka xweştir e. Ya berxa ne xweş e. Ya pirs xweştir e lê mesela hin insan hez ya berxa dikin. Ew ez hez ya berxa dikim ya. He wele. Mêjberî nabijî te tu ca. Xwedê avê dî me hat bînî avê dî me tu çavê ca dibînî. Ey wele wele. Nexwe me haş xwe hebe. Ey xwedê haş xwe hebe. Yani her dem her mî dero her ez. Aslında ez ha meşî avî dimî şoyî ez hatim vî de malî. Tu niho birîndarê meşî. De birîndarê meşî. Boşa meşî avê kete. Ne tu tişt diye Xwedê qeza ji bela ji wê mastû nedide. Ey xwekî ew bi ew bi me tişî de. Xwedê ew jî têra xwe nexweş e. Xwedê nexweş e. Mêş davêje mo mo zaf pê az dibe. Yani ji wê dima mêş davêje mo mo şiva min divê mo we malî. Mo nê malê çê navê. Mo nikarî. He wallahî. Gelê pîsa tu vê gewya mo çavê mo. Eyê Xwedê. Wey dî jiyana te çawa dibûre xweşî nexweşî tu ji halê xwe memnûn î tu ne memnûn î? Xwedê em ne memnûn van ha tu dibînî koşeyî Xwedê nexweşî hecê bê xweş ha Xwedê ev hal e yanî koşeyî de diya bav ya bav û kalê me yî hema em jî ser dimeşin ha ev e yanî başqin em bêjin tu xweşiya wê em bêjin xweşîkî wê an meslekî wê em bêjin heyî em ê pê pêş bikevin tune. Em çend salî jî bikî dîsa sonê re hema he eynî ye. Vêca hûn ji bêdê lingê diçin Cizîrê Silopyo ne waya Sêrtê? Erê em ê nêzîk em ê nêzîkî meh em ê nêzîkî du meh di vê dê bin jê û şid eynî wek şiba bihayê. Mesela dema hûn diçin ew zûmên rê de hûn disekînî wa şêva yên tê bîra te tê biko ji me re bijî. Xwedî. Hûn kûdê kûdê şêv dimînî mesela. Xwedî mesela ha em em ê ba savrê bikin. Em ji vê dê herin em herin newala xurê. Belê. Em ê ji newala xurê herin herin Stikurê. Em ê Stikurê herin wêvte ez wêvte em ê herin Masîro. Em ê Masîro xwe berin Bestaw. Em ê hemû welî wen em ê wen vate Cizîrê. Erê Xwedê. Qeder e. Yanî heta zêde jî ya. Bêje em xwe mijûl dikin zehmetiyê wê zaf e. Yanî mesela tedayî wê jî zaf e. Yanî çiqa rehetiya ye heqa tedayî wê jî zaf e. Yanî mesela em şin dena bîle bîle tên koçeya rezîl dike. Yanî niha mesela hin hin tişt heta em dikamî ser koçeyanê. Em diçin dena em bihara jê lê tên Hema hema kes newê derkeve ji hev. Heta koçer tên dinya pê ava dibe xwe jî bijî ser de jî hin tên tedayî koçera jî dikin ya. Bijî ji wê kî koçer hema welê tişkî meşhûr. Belkî ne di tişt belê hema welê genel olarak koçerî tişkî yanî etkan bê tişkî meşhûr gormin ya. Bijî hin ersan he heta bikabin yanî rê nadin wan rêbara teng dikin awa teng dikin yanî wir di tişkî nexweş ya. Cana welê riya heve teng kirin hene yanî. Welê teng kirin heta dibêjî bes. Mesela kê rastê riya heve teng kirin? Xwedê hema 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 dima tu nere ser zozana xwe bi êlahîm rê teng. Eyê xwedê tu nere ser zozanê wî rê teng ye. Yanî tengî ev ev özellikle ev di sê sal e yanî rêbar zaf miletê me dora Cizîrê belkî dengê min dibihîzin jî bibihîzin jî yanî zaf tengiyê din koçera ye. Gelekî mesele koçerî mesele erya vekirî yanî dewlet hema hema wekî bişî dewlet rê bide baş gelek riya vekirî yanî ne malkin ne do yanî gelkin. Avêjî ji wekî Ez dikarim ha bêjim hakî nexweşî wê hene. Lê wekî din koçeyî ya bav û kalê me yê ev ser dimeşin ne xirab e. Tu her hebî bira tu bibînî xêr û xweşî de û xatirê te. Gelek spas. Bira navê te bixêr. Navê me Hesen e. Birê Hesen Xwedê quwetê bide, tu çawa î tu baş î? Rehmetê bavê te hîn ji xêra tî hema hîn baş bîn çawa nî? Sax bî ser çavê hema tu baş bî em baş î. Elhemdulillah ma min çi Xwedê min hatî vê derê. Tu çi karê dikî tu çi îşê dikî? Bira ez mandarecî me el Cizîrê hatî me. Belê. Em ên hatîne va koçerên hene ew ji nasên me ne ev 20 sal e em êgdûre karê dikî. Belê. Tu kî milet bî birayê Hesen? Ez miletê Tawa me bira. Ser çava tu xêr û silamet hatî. Xwedê şeha razî be. Hîn jî xwarê xêr hatî dî zanê. Zaten Cizîrê gelê germ e. Yanî tu herî tê hewa distînî û tu dîsa tê Cizîrê tu sar dibî û germ dibî, sar dibî û germ dibî. Tu ez baş dizanim tu pêtir dixwazî havîna li vê dê bî, a ne? Xeberî te yanî biqeda mesela heta ji me tê karê me vê dê jî xilas be em dîsa dixwazî di sê meha bimînî vê derê. Û hûn got vê derê gelê xweş e, Cizîrê zehf germ e, 49 50 derece yanî milet nixwe ji mal derkeve. Û heta ji mo biqeda mo bihatiya vî milê henê tiştê gelê xweş e dest milet ji nakeve dest mo nakeve. Xwezga wî yê vê derê lê mehlî me zehmetê vê dê teb'a vê derê jî heye. Hemî tişt newê dîtina xwe ev miletê henê Ev koçerên me yên vê derê camêna çarê siharê ralbi ji xwe re karî dikin, xebatê dikin heta canat bi deyê şêvê ji îşê we xilas nabe. Yanî tişta bêzehmet nîne. Tişta zehmet hegî hebe bizane der zozanê we yê vê der henê jî yanî ev hewa henê dî zanê demên mihû di zehmetê mihû pêş mihû de nayê Û hewa vêdê xweş mûl di çi karî ji to bikî qerma wê nîne û mû pitir ser xwe ve mû pitir xwe vej. Belê rast e. Maşallah ve meha tebaxê hema bije xilas bibe hî keviyên berfa serê va zûma va zozana xilas nebîne. Xwedê rast e pêşiya niho mih gihîn bihate vê derê yanî keviyên berfê hê zêdetir bî eve nêzîkê deh 15 roj e ke dinya piçik germ birî vêdê jî germ biriye. Keviyên berfî tam helayî ne, tu nemaye hema bêje. Hûlê ye. Bêje hûn her roj diçî Cizîrê û tê an hûn heftiyê cariyê diçî? Û dê biro em vê qasê berê xwe em nadî Cizîrê. Demê me nû dest pê vî îşê enêkî em çûyî Cizîrê dikana me ji Cizîrê hebî. Piştî hingê demê dinya germ bî ji me re ji qurta nekî me yê berê xwe em ê li dî milê Tadwanê, milê Sêrtê û em ên em nû diçî Wanê, Kabaşê wî milê em ser dikinî. Hûn ji pê de panî dibê de difiroşî? Belê belê em panîr vêdê dikişîne em ji xwe re dibê vêdê difiroşî. Kîlo panîr vêdê biye çiqas mesela? Xwedê kîlo panîr vêdê re henê mehlê me niho dinya berûgermiyê çûye pezê wa mesela pezê xwe birîne. Kelîme gel dibêje demê pez dibire pez şîrê wî ji difire yanî şîr ji namîne. Xwedê niho kîlo panîr em ê bêjî tu ewa wê nema kîlo panîr vêdê 45 milyon em dikişînî em çîl dilî 55 milyon 56 milyon. Dinya germ biriye heta tu çî ava wê, fîra wê tu hesab kî tu namîn hema ev e. Ji betaliyê çêtir e mofê hatî vî milê henê ji xwe re. Ev hewayê henê û ev zozan û ev heşînatiya mor ji morel mîne bedelê malê dinê hemiye. Rast e birê Hesen. Erê Xwedê. Tu her hebî, tu her dem xêr û xweşî de bî. Em gelek keyfxweş bî me tu dîtî, me tu nas jî kî û xatirê te. Razî bi ser çavê me, hîn ji ser serê me hatî, hîn ser çavê me hatî. Û di riya me şere veke în çi demî bê em birê yekî. Tu baş î şila? Hehe. Hehe çi ye? Tu baş î, tu ne baş î? Baş e. Halê te baş e yanî? E. Bêdê xweş e, ne xweş e? Xweş e. Ne were. Tu her dem mirî karê va dibî ne were? Hehe. Tu dananî hevalên xwe? No. Navê vî çi ye? Nûrî. Navê te çi bî? Nûrî. Aferîn Nûrî. Navê te bi xêr? Yê te çi bî? Bahadîn. Bahadîn. Esra. Esra, wey ser çav Esra. Yê te çi bî? Afşîn. Afşîn, walla navê te xweş e. Hêvîdar. Hêvîdar. Yê te? Birahîm. He? Birahîm. Birahîm. Temaşevanên hêja em hev dem nêv koçera, nêv miletên xwe, dayikên xwe, xwişkên xwe, birayê xwe em dîmenên wan, wêneyên wan em şara disînîn. Me got çend zarokên me yên koçer jî em ê navê wan şara bisînî. Bername hê jî dewam e temaşevanên hêja. Hê jî em ê nêva eylê bigerê nêva kûna de çend dayikên me ka çi karê dikin mêvanên hêja û delal bawer em dilê hev hemî temaşevanên hêja bin. Hay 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 ay. Kalo siba te bi xêr eydika te bimbarek wele min a sakrî wî te li ser min girtî kem niyarek wele eger yara te ji min çetir be ji xwe secarê pîroz û bimbarek heger ji min ne çetir be bila kula Helebê salê bike û mala bavê te carek. Wez nemînim, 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 nemînim li dem û dewrana vê dinyayê. Tu her hebî. Hay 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 hay. Wele wezê wê çûm qesranî qesranî xalî wezê çûm qesranî qesranî xalî. Welê refê wê qazî qulingan û kewan feryanê xwe dane banî. Welê çiqal min xweş tê dengê şal û li bilbilan a li nal evdalî. Xwişka min navê te bixêr. Qumrî. Xwişka Qumrî tu tij bigewetî, tu çawa çêdikî holî? Xwedê em diçin diçinin û em tînin hûr dikin û dikutin û em dikin nav zer dikin û em dikin meteroka de û em dikin nav panîrê xwe de. Çêkirina wê zehmet e boya. Ey Xwedê zehmet û tu nabînî em zehmet em diçin tînin û û em çûn meş xirab eylaz anî û em pê erebê çûn. Wê dê heye bêje ne? E walla zehf e tijiyê lê hema zehf pîr bûye. Pîr bûye. E. Min me ho tebaxê ev e hemû bije ket pahîzê. Me paz birî û me bex birîn û îşê me hebû. Em çûn diçûn bêriyê û Em vê re negihîştin herî. Îşê kuçeyê ne xilas dibe ne mû zanim û çi kiriye. Xwedê ev sala Xwedê îşê me yê ha em dikin. Pekî gewên mû dexin lêv panîr de yên xwarinê dê biko yêk wêk û navê we cida bijî yanî. Xwedê sîrik e û soye û mend e û pirpîk e û gûlk e û û çî din e. Te hemî çi negotine? Xwedê. Hingî geya hene? Siyam siyamboy jî em dikin nav de. Bêzar e. Bêzar e û em hemiyê jî dikin nav de. Hema çi biqede em wê dikin nav de lê hema zaf kêfa me siwêr tê. E em zaf vê û sîrika em zaf dikin nav. Zaten her herem cê pêtê hiş geya cê dikin. E mesele e. Hema maşallah panîrê wanê Te çi geya bibê nêvde heye. Hemû çi bibînin to vî nêvdo. Yên Wanê. Em hîç nakin yê Wanê belkî wisa dikin nav dilê. Em yê Sêrtê zaf hej sîrika dikin û soy bijire. Tu her hebî. Tu çi bêrî jiyan tu na çi bêrî? Xwedê ez cana diçim û cana ez naçim û. Car zan. E car zan. Cara doşe hebe ez naçim. Dema doşe tine be ez çim paz doşim. Ne mûj dotine re çi bêriye o ne? Wele hem seyî digin hin didin bêrî lê hema dema kes tine be ez diçim doşim. Tu ji dotine re başî an tu seyî bigirî pazê xwe bidoşî baş. Xwedê ez pez doşim çiqas diçim e Xwedê. Tu her didoşî. Ne hewce tu sond bixwî xwişka min. Ema ew sond jî ji me re biye alişxanliq hema dibe em ewilê sond bixwîn ne weye? Ez diçim ez pez doşim lê pez nedayî bêrî. Bila Xwedê silametiyê bide te tu her hebî. Kî Xwedê silametiyê bide we jî Xwedê we bê bela bike înşallah. Navê te bi xêr xwişka min. Navê min Aysel e. Xwişka Aysel tu çawa yî tu baş î înşallah. Wala min baş Xwedê ji te razî bî Xwedê silametî bide we. Zaten te guhê xwe da me. Az çûx te zanî em ê çi pirsê jî ji te bikî yanî. Ji te re lê hat xwişka Aysel. Eyn wisa ye. Tu kî miletî tu. Xwedê em koçer. Em koçer em îsal hatin Çalyanî. Em çûne soyê, me aniye me hûr kin û zer kin. Got bextê Xwedê tu kê? Got xwe mişê furno. Got me tu neqetînî singerê me ev tune ma ez zaten. Ba em qe dixem tune. Ez kê? Got te ditirsî. Maşallah tu ecele çêdikî. Tu ji hevala me ecele tu çêdikî. Lê ne ez wê jî hatî te. Wal. Ne hewce tu bije ji li gelek gundî û cîran bijîn ev jî hatî tire. Hema tu ne wele. E Xwedê ez jî wisa dibêjim. Yê bêjî hatî ne jî hatî yê bêjin. Xwedê ji hemî tiştê pê tu huzûrê bide hev. E Xwedê ji te razî be, Xwedê îmanê bide te. Xwedê em xwîçkê hev û dinê de 15 sal em ba hev û di dinyayê de em je neyşiyan. Bije tu jî hatî tirê wan ew. Xwedê em me feq. Ne dibê tu bijî. Kî jî hatî tirê? Bila me ew jî hatî. Kî jî hatî tirê? Kê yo şivaqê çobi soyê îşxab eylas kir bi erebê de anî bi wê de jî. Xwedê Ebdullah jî dikene, holî sera me dike ew jî. Xwedê Teala mirodê heve bike, Xwedê silamet. Çi xwe dike, vanê keş kesî re nake. Xwedê jiyana ku çerê çawa dimeşê, xweş, nexweş. Xweş. Wey xweş. Tu hejî dikî yanî? Wala ez hejî dikim. Honik. Mesela tu rojê dikarî çend meha bidûşî? Xwedê ez niza pê zû ez rastî bêjim. Efe te valî hindî zirtê xwe ki te nanê xwe li toraqê da. Efe tu bê dera offside. Efe efe xwişka me me negotê jî ku ez pasê xwe dûşi, ez filan dike. Ey Xwedê. Tu kiçkûyî Xwedê hezî tu mezin bibî tê bizanî pas jî bidûşî. Hewal yê çê be Xwedê çêk. Ey Xwedê. Tê bijî xwişka me xwişka min û te her dike ji xwe yê çêkirina yanî dotina pez jî nîşa te bike. Ewal Xwedê nekî nexsîbî nîşa me bike. Ê de bila hûn her hebî me wextê her jî stand qusê nerênin hûn bimînî xêr û xweşî de xwişka min ên ezîz û delal. Ser sera ser çava Xwedê silametî bide we hûn jî gelek sax bin. Xwişka min Xwedê rehetiyê bide te. Silamet ser sera ser çava Xwedê silametî bide we jî Xwedê îşê we çêke. Belê temaşevanên hêja hîjî em gula Çalyanê bi niyawê em digerên çend kuçeyê me yên birayên me hene em pirs ji wan dikî. Bira navê te bi xêr? Navê min Nezîr abi. Birayê Nezîr tu çawa yî? Tu baş î? Jiyan çawa dimeşê? Gelê kin sax babe hûn jî Cizîre bo tahta vê dê ser sera ser çava hatine hûn gelê pê xêr hatine. Ser çav sax be spasiya te. Jî sax be heval hûn jî bi xêr hatine. Sax bî. Bira aliya min kişand ev hiriya he maşallah ev çadir e ev hemî hirî ye. Hûn çi ji vê hiriyê dikî hûnî? Xwedê heval vê heriyê ewilê zamanekî de dikirin yatax, dikirin doşek, dikirin balgî işte. Belê. Vêca niha her kes hazir derketiye êdî kes ew nakî. İşte tiştê koçeran mesela hemî diçin çopê bibin vê bistê de bi qule bînin agir bernê bişewitînin. Yanî vê heriyê dişewitînin. E dişewitînin yanî niha. Temaşevanên hêja hûn dibînî ev heriya berxa çiqa taze bara bike li vi tinê Stirê jî nêvro nîne. Yanî ji Xwedê Teala va guneh e, yaziq e, hûrê dişewitînin û tu kes nayê nabe. Yanî heqeten xisaret e, dilê mo dimîne pê va. Bareke herî 200 sala jî, 300 sala jî tu ca xira nabe. Yê duşega wê, nivîna wê jî zivistana gelê germ e, duşega wê jî gelê germ e. Ji xwe kulavên hiriya berxa Cide, germ e yanî gelê xwe gelê xweş e. Heçî yên berê zane yên niho jî nizanin. Çima nizanin? Vê hiriya holê delal û taze û spehî, holê spî wek keviyên berfê spî tovijin çûpê an jî agê berdike dişewitîne bawer bike ji Xwedê ve guneh e holê. E heval tabî ji Xwedê ve guneh e. Yanî mesela dewleta tirka welê çêkiriye hêdî birêne zamanekî eva kîloya wê sê milyona çar milyona dikirin heta dikirin yataxî Yanî ti nebû bikin ya tal xwe kin. Yanî xwe bikin nav dan xwe dirêj kin ha. Mesela diyelim koçer zamankî ev ti nebû yanî dest hemî kesê jî nedikir. Ne we? Vêga îro koçer vê tavêjin çopê dişewitînin yanî ji xwedê ve yazix yanî gune yanî mesela îro diçin hazir yatax dikirin sînger dikirin îşte. Ev tekstîlên Bawer bike nizanin ev qahirî di çi çûpê tê şewitandin yanî bizanin yê bibên ji xwe re bibin bawer ke. Tabî ki mesela îro tabî milet zef hewceyê vê hene jî mesela ez dibêjim. Îro ji derva mesela di bajara de gelek hewce wê hene ema kes nizane yanî xebera kesî jê tune ne ev tişte diçî çopê. Mesela hem batana bihatana vê derê wê hemî ji xwe re bibirana yanî hem xêra wa jî jê dihat hem jî milet pê ihtacî xwe dikir. Êdî kes yanî nizane xebera kesî jê tune ne yanî kes nizane. Temaşevanên hêja her zûm yê vê dê hin gidîşên koyê herî heye. Yanî me pazên wa 5000, 6000, 7000 hinin zûm pazên wa, mihên wa, berxên wa hene. Bêjo vê hiriye he holê hemî tovijin çûpê û an jî agir berdidike an jî avê pî germ dikin. Em pêtirê vê jî ne weye birê nezî. Te berê heval mesele îro en az en az pênc şeş ton heye. Yanî avê nevê di çopê de ber vê derê de heye çopê de heye. Îro pênc şeş ton hirî mesele avê ne çopê mesela zamankî dikirin ya tax dikirin ev hêdî kes vê tiştê e tabî kî dî welê hatiye dî kes wa jî qolamê ji nakî mesele îro bûye cî nivînê sînger hazir her kes çi hazir dikirî dî kes qolamê ji nakî diçî çopê tabî kî yazixa îro milat jî zehf yanî ihtac yanî hewceyî hewceyî xwe jî pê biqedîn hene ê kes nizanî li vê derê tabî kî diçî çopê mesele belkî hin batana ji xwe re bibirana. Ne hin bêj xwe re bibin. Ne yanî hin batana bibirana baş bû. Kes tune ne yanî milat nizanî li vê derê heye yanî belkî bihatana nê olabilir. Tu sax bî, tu her hebî, tu bîn xêr û xweşî. Ser sêma be hûn ser çav hatine hûn gelê bi xêr hatine. Xuşka min navê te Navê min Xemê. Xuşka Xemê tu çawa yî tu baş î şila? Wala em baş in, şikir em baş in, hûn baş bin em baş in. Koçerî çawa dimeşê, xweşî? Baş e, heçî ji wa bê baş e, heçî ji wa neye ji xwe tune. E xwe dibê. Mesela zehmetiyê wê çi ye? Xwedê zehmetiya wê heye, zehmeta wê payîz û bihara heye. Ha vî qaskî baş e, dîsa em ê bikevin ser terq û berqa de del vir del der ha del vir del der ha ne heta mov diçe koçeriyê. Erê Xwedê zehmet e, Xwedê silametê bide we û ser sera hatin û ser çava hatin. Ev çi ye duh holî jî derkeve? Xwedê ava me ye, em ava xwe dikin sîtilê dibên jê tê, em em ji şûna em me ev ji xwe re kiriye daqene bê nekeve avê dê. Yanî bê nekeve avê. Ev bêne her jî ya şewatin jî sankî bêna hiriye ye tê. Bêna hiriye Xwedê em pê hiriye şewatîn şewata me tune. Dar tunî hûn hiriye dişewatîn. Erê Xwedê dar tune em hiriye dişewatîn. Xwişka min wela hêrî nîne em bixî balingî bin serê xwe va. Zaf e zaf e li ba me zaf e. Herî ni gel milet tunî ne. Xwedê li ba her kesî tune. Bêxi balingî bêxi bin serê xwe va bes tu vê dê tu sadece şûna dawe hiriye dişewatînî. Em ji evdaliya xwe dişewatîn şewata me tune ne. Em nakin bin ti tişta de hema em sil dikin bin ava beravê dê. Erê bi Xwedê. Baş e Xwedê silametiyê bide te. Tu bibînî xêr û xweşiyê de xwişka xemê û xatirê te. Hatin xêr û silamet. Xwedê xem û derda nede te. Amîn amîn. Ev bû me dîtî bi horî ço Xwedê ji we razî be. Xwedê we bêbela bike. Tu her hebî. Ne xatirê we. Gel sax bî. Ser çava hatin. Mamo navê te bi xêr? Navê min Abdullah ye. Bira Abdullah tu çawa yî tu baş î şila? Xwedê elhemdulillah Xwedê ji te razî be em baş in. Hema hûn baş bin em jî baş in. Elhemdulillah em hewe dibînî va zozanên xweş em hî keyfxweştir dibî. Hûn kî miletê tu xwe bidî naskirin? Xwedê em di Dêrî ne, Aqûbî ne. Hûn ji Sêrtê hatine ne welê? Sêrtê hatine. Hûn Sêrtê hate bide ser çava hatî Xwedê silametiyê bide hewe. Xwedê ji te razî. Ji jiyana koçeriyê ve çend sal e tu dikî, çawa dimeşê? Em zû de dikin ya rastî em zû de dikin. Em zû de dikin û lan keşkê heywanê xwe xweyî dikin hek zehmet be, rehet be îşê me hema ew dikin. Bazê hewe hûn zûzana dimînîn, hûn çend meha dimînîn? Hûn behsa me behsa zozana bikî xweşiyên wê nexweşiyên wê. Divê xweşiyê wê zozana xweş bi xweş e ya nexweş bi nexweş e. Em sê çar meha sê meha dimînin sê meha dimînin û hênde dîsa dizivirin alê dizîrê diçin yê alê Sêrtê her û has. Tu çî Sêrtê? Û dê em îşê me filanê me hemî li Sêrtê ne lê hema axlebe caran em diçin dizîrê dora dizîrê em koza ji xwe re dikin diçin wan da yê dizîrê girt yê Silopiya girt. Cizîrê xweştir e. Melûm e Cizîr ha zistana germtir e. Hestê de germtir e. Zavê wa çin dora Cizîrê. Xwedê tu sovî vê meha temîz û tebaxê jî Cizîr tam germ e. Xwedê germ e lê ev de li rojê ev de jî normal e lê şevê sar e. Ne şev sar e. He şevê sar e. De baş e Xwedê silametiyê bide te. Tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Navê te bi xêr? Navê min Xêlya ye. Çi ye? Xêlya, Xêlya. Xêlya. Maşallah ji xwe tê re. Dema hatîn Xêlyê te gotin em ê biçî Xêlyê Xêlya ye. Ne waya? Erê. Bi ev navê holê xweş kêl te ke xweşika Xêlya. Metka min mikî, navê xwe li mikî wala. Navê metka te jî Xêlya. Navê metka min jî Xêlya ye, navê min jî kî Xêlya. Bi dema hine bijî em ê biçî Xêlyê filan kesê her navê te tê gotin. Ne waya? Wala eyn wisa ye. Navê dewlemend û pîroz e. E. Em navê te dergîş nekin bila hema xêlya. Na navê min dergîş nek. Dema em dergîş nakin bila hema xêlya. Vêca xwişka xêlya. Jiyana koçeriyê tu ji me re behsê bikî gelo çawa dimeşê? Jiyana koçeriyê a ev soyê em çûnin soyê û me anî em ê zer kin û piyava şijê. Û em ê bikin pênîr de û em ê pênîr çêkin em ê mê çêkin em ê lolika çêkin em ê jêjî çêkin ha ha kî dibore. Sal, wext, roj dibore mûş xwe jî nehesê ne waya? Erê xwedê dibore. Ka nabînî em em îsa Silopiya hatine vêdî. Hûn Silopiya hatine? Erê xwedê em Silopiya hatine vêdî. Em rê vatin heta em hatine ser Çalyanê. Hûn wêdê heta wêdê ser çi vatê? Bêje hûn çend roja mayê rê va Silopiya heta Gula Çalyanê hûn çend roja mayê rê da? Em 40 şeva ma rê. Em 40 şeva ma rê heta ma. 40 roj û 40 şeva hûn mane heta hûn hatî 44 kanyan Faraşînê. Belê. Bila Xwedê silametiyê bide hewe. Tu ve çend sale yanî nêv îşê koçeriyê dikî yanî tu her dem tu her dem nêv koçerî. Ko em ne koçer em ê dibûn koçer. Va 10 sale me raştî pêz koçerî wal. Me erkoy em sê tu me heywan xweyî dikî sa çend sal em jî rabûn em xweyî dikin em jî em jî koçerî. Zehmetiyê wê hene ne waya? Xwedê zehmetiyê wê heye. Zaf tu jî ne. Em navê em hatin heta niha etleyê me neket. Me pas birî em pêz didoşin û em bexa dibirin û em pencêr diçinin û em pênî çê dikin û em hemû îşa dikin. Wextê koçeriyê yanî wextê meha hewa xweş nêv salê nêv 12 meha de hûn kîj mehê memnûnî hûn rehetî îşê hewa zêde nîne? Em hesê mehê payîzî. Hesê mehê payîzî îşê me tin. Ama hesê mehê de payîzê binga hewaya keyf û seyraniya hewaya hingê. Wisa jî em diçin sêtê em nasekinin. Em çadir wa didirûn em dirûnê dikin em îş û xebatê xwe dikin. Em temîzlika xwe dikin. Hema min îşî dikin. Erê Xwedê. Çend zarokê te hene? Zarokê min? Belê. Zarokê min dike. Bê kirine ez bijî tu welê difikirî. Nake. E. Tu keçik û tu kurik e. Çira tu kenî vêje te got. Xwedê ki çira tu kenî. Ez zarokê xwe nabêjim. Hema çend hebe Xwedê zîde bike. Xwedê silametê bide we. Mister çavat. Yani tu nabêjî çend. Na ne nabêjim çend. Çima ez bêjim? Temaşevanê hêja em nabêjin çend zarokê me ne. Hema çend hebe Xwedê zîde bike. Xwedê hî pêtir hî pêtir zîdetir bike. Xwedê silametê bide we. Tu sax bî û tu bibînî xêr û xweşî de tu her hebî. Ser sera hûn ji ser çava hatin ser sera hatin. Navê te bi xêr? Ehmed. Çayê tu baş î birayê Ehmed? Wallah baş e Xwedê ji te re dibî teşekkür. Çi digerê bozûno, bozûzono, bozûmo? Xwedê em li berda em çin bo xwe gah dirûn feraşînî. Riyên me gelen nexweş in. Riyên me salê carekî biçaxekî lê den. Mesela du erebe neşên beyê re bibin. Allah vîracikê erebeyê bisekîn heta yadî çi tu duê re. Vîca me got riyên me piçikî hem milê bê şebavê ve we hem jî milê wanî ve. Em ji ber riya gela aciz dibin. Wellahî em em hatin ev hema bêje saet û nîve me jî me peqê hindê erebe la ewa dî diketin. Em erê bi Xwedê eve jî koçer hatin Misilmanan têne vêrê bo xwe. Ewa dî tên berdin ne konteynir hene ne ew ev çadirê dibê xêrê tey gava baran tên duruma wa jî nexweşî dibîtin mexdûr dibin erê bi Xwedê. Gele perîşan dibin. Bro navê te bi xêr? Navê min jî Kerem. Kerem yo Xwedê me biroyê Kerem binya gula çaliya nedîtî? Belê. Îca tu çi karê dikî? Wallah em jî çine zozana, çine gund e. Em navê jî gund tê Feraşînê. Ji xwe navê hewe me her 46 welatên cîhanê Feraşînê me de nas dikin. Her dem em Feraşînê ne zaten. Erê wallah tu her sax bî. Belê eynî wisa ne. Feraşîn gelek xweş e. Zozaneke gelek meşhûr e. Ne ku li Tirka meşhûr e, li dinyayê meşhûr e. Belê temaşevanên hêja û delal û ezîz em vê carê jî binya gula çaliyana Emera xwe nêv eşîra Dudêra em hatine dawiya bernama xwe. Pêşa rojê de Dîsa em mêvanê mala hewe ne, silam û rêz şaro, xatirê hewe. Bilind e hey lala.